Silav û rêz temaşevanê Rojava TV, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşiyê bin. Carekê din ji bernameya Bersifa Rast em pêşberî we ne. Xeleka me nî vê hefteyê li bajarê Girkêlekê ye. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine, ka em ê bi hev re nav kolanê bajar bigerin û pirsê xwe pêşkêş bikin, xelatê xwe belav bikin. Kerem bikin. Dem baş xalo çawa yî? Sax be serçava tu baş bî? Wey ser serê min sax be. Navê te bi xêr? Navê min Husên Mihemed e. Berê ser çava tu ji kû de kê yî? Ez ji bajarê Girqehbikim. Berê ser çava ka kar û xebatê te çi ye? Kar û xebatê me em li ser siyarê xwe kar dikin û karê me nava beledê ye. Ava ji lopê ve çekî cem me nîne. Ka girkêlekê çawa ye mesela xweşbûna wê, xelkê wê te ji me hebkî behsa wê kiribaya. Wê ser çava hûn hatên û bajar bajarê we ya. Xwedê elhemdulillah bajarê me gelekî baş e elhemdulillah xweş e û miletê wê jî baş e elhemdulillah bi hevdora me rîkarên û elhemdulillah tu meşakilê me nînin. Berê. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Tê pirsa xwe bi tê destê xwe bikişîn got te razam ê xelatê bin te. Ser çava hatin bava jî û bernamca wava jî. Meyet sax bi çayê te hezar sal bin. Ser çavê min. Ji xwe me gelek pirs hazir kirine û tê kê bikişînin kerem bike bin. Tê kê ji van bikişînin. Erê. Ha. Ka. Kerem. Pirsa te dibêjin medreseya sor li kîjan bajarê Kurdistanê dikeve? Medresa sor zehmet e ser me. Medreseya sor dibêjin li kîjan bajarê Kurdistanê dikeve? Îhtîmalat jî mir hene. Bez îhtîmalata ji te bêjim tu malûmatê te agahiyê te ser hene? Na xwedê ser nîne. Medresa sor nûka ez Ez mişkile ser ve. Ev ya li bajarekî jê dibêjin medreseya sor ew ya li ku de kê dikeve? Xwedê ev malûmatê bi ser vê nînin e. Bi rastî xweş em o. Ev malûmatê bi ser vê çikê nînin. Bi rastî ew bernamicê me jî yanî em em malûmatê xwe yanî pirsê me ê çandî ne, hunerî ne, dîrokî ne, tişê me nî ê Kurda vin yanî tişê me nî ê Kurdistanî ne. Em jî vê tişê em em pirs dikin. Ê pirsa te nî vê heftê va ev deket. Te pirsa xwe bi te destê xwe kişand ev deket. Ka ez îhtîmalata bidim te, ez ê navê bajara ji te bêjim. Dibêje Efrînê, Silêmaniyê, Sine ya Cezîra Botan. Efrîn. Pirsa te ev derket, tu dibêjî bersiva yê çi ye? Xwedê yok mişter gotî muşkila çikama ser nîne. Cuma te dibêje medresa sor gol bajarê Efrînê îhtîmala. Yanî a dawî çi ye? Malumatê min jê pê venîn ser. Malumatê min jê pê venîn. Wala em kêfxweş bûm dîtina te. Xwe pirs te bisê xwe kişand û me îhtîmalat jî dan te. Ti dawî dî çi dixwaz bêje? Wallah dixwazim kêfxweşiya we û ser çava wan hatin û ehl û sehla. Bê saeta te xweş be ji kêfxweş bûm dîtina te. Saet xweş ser çava. Merhaba şwer, merhaba quwet bi. Merhaba şwer, merhaba çawan. Ser çava bi xêr hatin. Xêra Xwedê we bi merhaba çawan baş rehet in. Sağ ol rehmetê bavê te baş bê. Sax be. Kam we nas bike navê te bi xêr? Navê me Rêdûr e. Ji bajarê Girkêlekê me. Berê ser çava navê te bi xêr xalo? Îsam ji Tilcemanê. Berê ser çava. Hûn çi karî vê de kê dikin? Xwedê em ji fêrê taksiyan li vê derê. Berê hûn her du hevalê hev dû ne? Belê rast e. Ev çend sal hevaltiya we çend sal e? Zû ve ola. Şixulê ji xwe min za yê mentiqê ne. Berê. Ev 4-5 sala min ser xetê ne jî bi hev dû re ne. Ev 4-5 sal bê hevaltiya we. Ê kaş me hebkî behsa rojê xweş gobar derbas bû mînak bi tişekî biryanî kilo xweş orta we de bi. Ê bi Xwedê hemû rojê me wextê ku em bi hev dû re ne xweş e. Ha. Wan di welatê xwe de çi roja mihova derbas bibe xweş e. Berê wala ji xwe gome welatê xwe di jiyan bike ew xweş e berê. Ev civatê me halo gelekî xweş. Erê wala sûkê da û hevalê min ho dostê min hemû tev dibîne gelekî xweş. Berê ji xwe xweşbûna welatê me jî ji ber ew civakî ye. Yanî rûniştinê me cê gom dirênê giş hevdû civat lê diger xweşbûna wê vê dekê de yanî. Ka ji me re bêjin berê em dest pirsa xwe bikin roja we çawa derbas bi. Xwedê roja me em sibeha têne ser şoxlê xwe û êvara çine malê xwe. Hemû hemû nefsa rojê yanî. Şoxola civatin ezana tu zanî roj wilo ne. Belê ser çava. Em jî televîzyona Rojava ne. Ser çava Navê sax bi çay we hezar sax bi navê bernamecê me bersiva rast e. Pirs û xelat me re ne. Em ê pirsa xwe ji kê ji we bikin. Heme kerem kerem Êrgo rast bide em ê xelatê bidin. Meşkile nîne ser çava. Berê. Vay ev e ca kamerayê kî şwe bikişîne. Ha pirs ji ber yani tu şansê xwe ne hûn ê bikişîne. Law kartonê law. Malumat abi. Erê Qeyo gotinê pêşa mer derketi. Pirsa te gotinê pêşayê. Ya çê bav û kalayê. Berê kerem kin. Berê ay û ta gahê we serê ne çê bav û kala yani ê çê berê ne. Tuştune elmê me tişna hene hunek em zanin hunek em nizanin. Şo va me cimlak hazir kiriye ez ê destpêka wê bêjim hûn ê berdewamiya wê bêjin hûn ê bikemilînin. Dibêjî dema genim zer dibe berdewamiya wê çi ye? Yani tekmîla wê çi ye? Dema genim zer dibe. Xwedê zer dibe, hişik dibe. û da wextê de rasaye. An wextê ku avîtê avîtî lê dixe zer dibe. Erê ana pirsa tekşan gotinê pêşiya mer derke tamam. Gotina pêşiya vê heftê me çi hazir kiriye? Dibêjî dema genim zer dibe berdewamiya wê yani tekmîla wê heye. Dibêjî çi ye? Evcî meselek bes em wallah em efser me ve neşu em mesela. Em got em salê berê bav û kalan çê kevnin ha. Wallah ser me ve neçu. Elmem jê nîne vêna. Na billah. Gava goçe. Xwedê Alîkariya me re bikenekî. E wallah mişke veya em salê yani veya ihtimalat tê tune li. Xwedê ser min ve neçûne. Ser min ve neçûne wallah tiştê her na wallah. Pirseke dî. Em ê em ê vê pirsekê din ji we bikin. Xem nake. Em xalê xwe naxecilînin. Ha. Vay, ew pirs çû. Van, pirsê din van. La ser nesîbê xwe vê ca bikişênî. Ka ca tu bikişîn. Ha. Berê. Heywa te mamik derket. Ehzore yani. Erê kerem ka. Tu wa çawa li? Xwedê ne gelekî. Ma wallah van pirsa me jî guhert ha. Em ê vê pirsê jî wî bikin. Ha. Min ez dibêjî tişek heye ne destpêk û ne dawiya wê heye. Ew çi ye? Ne destpêk û ne dawiya wê heye. Destpêka wê û dawiya wê tune ye. Ew çi ye? Ew çi ye? Yola na yani ew mamik wê hizore ye. İhtimalatê wê nîne. Na be ya bê ihtimal. İhtimalat nîne. Subhanallah ihtimal yok Ene şansê we ev e. Kudret malumat. Cem min nîne ev na. Ka tu dibê çi? Xwedê. Mir naderkevê tiştek. E Wallahi vav dipirs me şiwak şandin. E nasîb nîne me. Werê wallah. Em key xweş bûn dîtina we. Wey ser çava hatin. Wey sabe şatenî dawî çi tu çi dixwaz bêje? İşte me ya tarî bijin ser çava hatine bajarê me. Berê. Karin vê bijne wa. Sab xalo kat gotina te dawî çi ye? Ser çava hûn hatin bi xêr û selamet gelekî bi xêr û rehmet dê bavê we û gelekî memnûn ji bo miqabela we û televîzyona we ya Rojava û ser çava hûn hatin. Berê saeta we ji xweş bûn key xweş bûn dîtina we. Saet xweş. Ser çava. Xatirê we. Ser çava. Merhaba şerê quwet be. Merhaba quwet be çawa yî? Baş rehetim çawa yî nayê te bixêr? Hanî. Kamê bên wênekê ji bo ji bo teswîrê jî. Berê xal çawa ye? Te got navê te Hanî ye ser çava. Tu ji kû dekê yî? Ez Girzîro me. Ha ser çava Girzîro tu tê bajar. 10 sala vê dirê me. Ha 10 sala tu girkêlekê tu jiyan dike. Berê ji xwe em jî vê kir hatime dît tu vir sekî tu vir çi dikir tu çi karî dikir kar xebatê te çi? Hilwiyata muacenata nanî sikeriya. Ev ji kengî tu tu vî karî dikir? Dê teqrîba 15 sal e. 15 salê te tu vî karî hanê dikir. Berê vî karî hanê te tu karê din dikir? No. Hilwiyat. Ê ka karê we çawa derbaz bû? Elhamdulillah baş. Suubat haya, mazot niha qut bûya. Yani tu dibêjin û zehmetî jî bor derbaz bê. Ma helbet ew çi kar yani bê zehmetî jî la Berê berê niha jî yani tiştine dî qut dibin mesela. Arda ma muadî dî jî qut yani tiştek peyda dikin ya dî qut dibê. Berê hela inşallah wek dibêje bajarê me va ber xweşbûnê didiri bajarê me tim jî xweş dibe. Berê ji xwe berê fetrakê jî em pêvajoyekê di derbaz bûn. Me dîtin êrîş ser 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 me dihatin, ser bajarê me wan dihatin. Tu wek ciwanekî çi erk hat ser te bo parastina vî tiştî Yanî te wê dema anî te çi dikir? Parastina bajar dikirin. Ha, em derketin êvar derketin heras. Min ew batin. Saeta we xweş be. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersifa rast e, pirs û xelat me re ye. Em jî tên nav kolanê bajar digerin, her hefteyê em bajarekî ne, her hefteyê pirsê me cuda ne. Em ji xelkê dikin ku razim xelatê didin wan. Ev in tê bikişîne. Van yekê bikişîne. Te kişand. Pirsa te mamik e. Hizore derket. Me vê hizorê ji te bikir. Beyim ji te bikir tu hizora çawa ne? Baş. Berê ne dibê tişek heye. Baş zû te got wisa hîn dest pê nekirî hîn ji te negotî. Tamam. Berê dibê ne dibê tişek heye. Ne destpêk û ne dawiya wê heye ew çi ye? Çawa? Tiştek heye ne destpêk û ne dawiya wê heye. Ne pêşiya wê yani ne bidayeta wê heye ne dawiya wê heye. Hewa ye. Na ne hewa ye çawa hewa ye? Wext. Pirsa tev derket. Dê tiştek heye ne destpêk û ne dawiya wê heye. Ew ya çi ye? Heyata. Ama çawa? Nizanim nexwe. Ka wala ne? Na ne saat. Nizanim. Ka bifikir. Berê aka meşekî dijî kir bi rastî ew jî nizanîbû. Tu dibêjî çi çi kîlo ser te derbas nebûye? No. Wala em kê xweş min dîtina te. Ka gotina te nî dawî çi tu çi dixwaz bêje? Xwedê emn û emanê vê mantiqê inşallah çê bike. İnşallah. Saet xweş. Kê xweş dîtina te. Merhaba şer çawa yî? Sabi pir İslam ser çavi. Wey tu sax bû çayê te hezar sal bi. Xalo kam te nas ku navê te bixêr? Mizgîn. Mizgîn ji bajarê Girkêlekê. Berê ser çava tu ji bajar bi xwe yî? Ha. Berê ser çava. Xalo em bêjin kar û xebatê te çi ye? Tu tu vê van roja tu çi karî dikir? Xwedê ez li vê dişfêrê taksiyê min ser xetê şixulim. Yanî nav bajar de tu kar dikir. Berê ka karê we çawa derbas bi? Karê me yê şixulê me Xwedê baş elhamdulillah. Baş e fetra na heye fetra na nîne elhamdulillah diqedê. Baş. Xale ev çend sal tu vî karî hanê dike? Xwedê ev teqrîbê heşt sala ye. Ha heşt sal tu vî karî ê berê te te tu karin tu dikirin? Berê ez cem birayê xwe bûm, ez cem birayê xwe dişixulîm. Ne, saeta we xweş bi quwet bi şwere. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast îro em bûne mêvanê we, mêvanê bajarê Gerkêlekê. Pirs û xelat me re ne û him em pirsê xwe ji wan dipirsin û em xelatê xwe jî bela dikin ku eger rast bidin. Ser çavê me hatin bi xêr û selamet. Pirsê xwe bikin em zanibin me cewab bidin em nizanibin. Yek lê hazir e. İnşallah em meyzîn. Belê inşallah. Yala em ê pirsê xwe derxin. Vale, ev pirsin tê kê bikişîne. Tê kê bikişîne. Wala pirsa te jî mamik derket hizoreyê ye. Ji xwe berê aka mecdî dua pirsî wan her dua jî bersiva rast neda. Kamê vêya ji te pirsin. Ha. Dibêjî tişek heye ne destpêk û ne dawiya wê heye. Gelo ew çi ye? Ew Tiştek heye. Wela vêya mamikê bê xiyarat yanî tu îhtîmalata em bidin ma ji xwe bê naskirin. Çi kîlo ser te derbas nebûye. Destpêka wê nîne û taliya wê jî nîne ne? Erê ne destpêk û ne dawiya wê heye ew çi ye? Destpêk groveroka. Çawa? Daîre yanî Yani daîre wextê mesela weke dibêjê xemsê mesela tu deynê bi erebî ne ewlayê ne taliyayê heye. Tu jê bawer i? Ew ji wê pê wekî dî hemû çi taliya wê heye û ewlayê jî heye taliya wê bes ewna Ji ber anka me ji duê de pirsî jî wan jî bersiva rast da. Tu dibêje çi? Tu dibêje grover i. Ez wilo dibêjim ez malûmatê min ê zêde wilo bes ez dibêjim ew ew xuya dikê. Bersiva te nî dawî? Ew groveroka. Wela her bijî ji te re. Tu jî bi ser ket. Şivav jî grover e. Bersiva te rast bû. Tu xelatek me re bihî. Kerem bik ev jî xelata te ye. Her bijî ji te re. Ka tu dawî di çi dixwaz bêje? Saeta we xweş hûn bi xêr hatin û rehmet dê bavê we. Bê saet xweş. Ser serê me hatin. Saet xweş. Kêfxweş bûm. Saet xweş. Yabo merheba çawa yî? Serêm serçavêm hela sehla. Sax yabo me dît şwênekê dihat te berê xwe da sûkê. Kerem ke. Tê har tê çi bike? Tê çi karî? Wallah şixulkê me heye cem dikana me heye qesabî heye tê de. Ha tu karê qesabiyê dike. Berê ka ew şêm te nas bike. Navê te bi xêr? Navê min Îsa Kûke ye. Berê ser çava û tu xelkê Gerkêlekê yî. Ehlê Dêrikê me bes vê de muqîm im. Ha tu ji Dêrikê yî bes yanî hûn zû dil vê de Ev 40 sal 50 sal e vê dê me. Ha 50 sal hûn li Gerkêlekê jiyan dikin. Belê. Berê ser çava. Û te got tu karê qesabtiyê dikî. Belê. Ev çend sal tu vî karî dikî? Wellahî şixulê 60 salî eyne. Maşallah. Emrekî dirêj û ya te got 60 sal qey emrê te temenê te çi qas emrekî dirêj? Emrê min teqrîben 62 sal e. Maşallah emrekî dirêj bi ji te re. Ya bo ka em bêjin Newroza we çawa derbas bû? Newroza îsal a 2026. Xweş bû bişek baran bû bes xweş bû wallah. Em çûne Newroz xweş bû bes wica baran bû me baz da. Me çawa Newroza xwe pîroz kir? Wallah me zarok keyfa we hat em ji xwe re geran û bihatin. Erê wallah. Yani tu dibêjî Newroza îsal ji ê berê çi ew ferq û cudaliya wê hebû? Hebû yanî em keyfxweş bûn û xweş bû gelek xweş bû. Erê wallah. Me înşallah rojê me giş xweş bi. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersifa rast û îro bûnim mêvanê bajarê we. Wey sax bi, sax bi. Pirs û xelat me re ne. Em ê ana em ê pirsê xwe bikişî têkê bikişîne te raza em ê xelatê bên te. Ev pirsê me ne têkê bikişîne. Yekê bikişîne. Belê ka Ne ya bo. Pirsa te dibêje Rêber Apo kijan salê de jî dayik bûye? 49. Ha, tu dibêje Wê salê de çê bû. Ne di malîdê wî. Ha. Ha 49. Yani tu dibêjî çarê Nîsanê de 1949. Ha. Eyvallah her bijî ji te re. Ew jî çarê Nîsanê 1949 de dayik bûye. Ka min xelata te jî bide te? Kerem bike ev xelata te ye. Ka sax be tu dawî de tu çi dixwaz bêje? Wela saxiya te divê îda we pîroz bê. Di îdê me de îda we teva pîroz bê û gelek keyf xweş in. Saeta we xweş. Belê saet xweş em jî keyf xweş bûn tata. Saet xweş. baş war hûn çawan in? Çava ser serê me alo sala çava. Savka çawan ya bu? Wada ew Sav be ser serê ser çavê xêsta be. Sav çay te hezar sav tu çawa yî? Sav be Xwedê ji te razî be rehmet bavê te birayê ezîz. Sav wala ji xwe min jî hatim me dîva vê yekê kom bûne. Me got ka ser em ê ji berê xwe bidin we. Ka rewşa we çi ye hûn çi dikin çi nakin rojê we çawa derbas bi? Sav be rojê me baş in elhamdulillah. Elhamdulillah baş baş. Belkî ya bo ka tu çi karî dikî? Kar û xebatê te çi ne? Ez dikanê de kar dikim. Belê ev mehelanê ya te î ve ya? Ya min e. Lê ev çi qas tu vî karî dikî? Ev sodê 23 çar sal e. Maşallah 23 sala tu vî karê anê dikî. Belê quwet bişter û saeta te jî xweş bê. Kam bên cem te jî navê te bi xêr? Navê min Rafid e. Rafid Mişkî dibêjine min. Neyse çava û tu ji kû de keyî te? Em jî alê mentiqê nexê di gurka ne em li girkê legê dirûnin. Hûn vê rekê jiyan dikin. Ka tu çi karî tu li vê rekê dikî? Xwedê ya min ez mutehit kar dikim û dikaneke min jî li vir heye. Em ji xwe carê tê de şolê min em ê min îş dikin. Belê saeta we xweş be. Ji xwe me dî wexta hûn vê yekê sekîn bû me berê xwe da we. Ev hevaltiya we ev alo xweş ev çend salî ya û meriv in. Xwedê mirovin jî û cîranê hev in, mehelê me hene em cîranê hev in. Belê ser çava em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re ye. Ka em ê pirsa xweşikê bikin. Em ê pirsa em ê şev bikin. Tamam. Pirs û xelat me re ye. Tê pirsekê bikişîn te raza em ê xelatê bidin te. Ev. Kerem. Pirsa te gotinê pêşa de ket. Em salê berê in, çê bav û kalan in. Te pirs destê xwe kişand, pirsa te ev de ket. A vê hefteyê me çi hazir kir? Dibêje dema genim zer dibe berdewamiya wê çi ye, tekmîla wê çi ye? Wexta genim zer dibe bi ku ji ava zêde ye û kurm jî îhtîmala genim zer dike. Semad bi wê pêwîst e. Dibêjinê de bi kurdî dibêjine semadê çi? Semad yani bijin semad adwî. Na ev ya gotinên pêşiyayî ne tekmîla wê heye. Çê bav û kalan yani dibêjî dema genim zer dibe çi ki heye? Wa genim zer dibe. Na tu zanî tu zanî. Nizanim ne ne wan. Bersivê nizanim. Baran zehf dibe. Na na. Çuvala tişewilo divê çuvala hazir kin. Ya yani cümla ke me nîvê gotî tê nîvê nî din tê bêje. Tekmîle ye, tekmîle jê re dibe. Tekmîle dibe. Hey tekmîla wê berdewamiya wê yani. Ka tu dibê çi? Xwedê ser me ve neboriya. Ser me ve derbas neba. Tiştê bav û kalan şê berê na. Ez zanim tiştê bav û kalan e bes weke dibêje ser me ve derbas neba Xwedê. Dikaribî arîmekê piçekî dî zelaltir kê? Bine ez ê şer gotinekê a wê bêj bes ez gişkî nabijim ne divê dema genim zer dibe das Das û das bi wextê ku çinîna wê das û Das û nizanî. Das û werîs na. Bersivê nizanim. Bersivê nizanim. Ka ka tu dibê çi? Xalib Seyid nizanê. Das û pale hazir dibe. Gotina pêşa ev e. Das û pale hazir dibe. Ji ber çinînayê Nizam Kur'an zêde nizanim. Ka Ê ka bersiva wan î dawî çi ye? Ewa bijê das û pale hazir dibe yan bê das û cencere hazir dibe yan tiştekî wilo ve girêdayî ew xwe bes ya rast belkî em negihiştine de. Erê wala. Em kêfxweş bûn dîtina we. Ka em ê gotina we nî dawî tu çi dixwazî bêjin? Xwedê saxiya te û em serkeftinê ji we re dixwazin û em dixwazin welatê me xweş bibe ser çavê me hatin hele bi ser. Sax ka ya bi gotina te yên dawî çi tu çi dixwazî bêjî? Em serkeftinê ji we re dixwazin, em serkeftinê ji Kurdê me ya Rojava re dixwazin, em dixwazin êsîrî me ya vegerin û em dixwazin miletê me bi serkevê bigihîne heqê xwe û saeta we xweş. Saeta we jî xweş be ka ji xwe em bên cem te jî ka gotina te yên dawî çi ye? Xwedê gota me dawî ev tiştê û dikin tiştekî baş e, tiştekî yê bav û kala ye, ev jî tarîxa me ye. Tarîxa me hûn nebe hadirê me hûn jî nîne, yanî wicûdê me yê niha jî nîne. Û saeta we xweş û gelek spasîya we dikin ser vî bernamcî. Û gelek saetiya xweş. Saeta we xweş. Keyf xweş bû tawe xatirê we saet xweş. Xatirê we. Ya bo merheba şer tu çawa yî? Ser çava gelekî bi xêr û selamet. Hûn sax bin. Sax be abo tu baş rehet î? Elhemdê Xwedê. Sax be abo Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Ya bo ka weşî em navê te nas bikin. Navê te bi xêr û tu ji kû de kêrî? Ez ji Qerxoyê me û sala 71 de hatime Girkêlekê. Maşallah emrekî dirêj bişter ya bo te got hefteyekê di vêrekê jiyan dike. Ya bo şima hebkî behsa jiyana xwe bik tecrüba te jiyanê di çawa bû? Tecrüba min hema ez emrê min bû 12 13 sal ez bilişîme xeyatiyê. Maşallah. Mekînê. Dûvre hino hino piçikî baş çêbû ez çûme Qamişlo mam qederekî û ez hatime Girkêlegê ev ji 71 ve li Girkêlegê me. Berê wiya bû tu heta ji xeyatiyê tu dikî? Heta ez xeyatiyê dikim û teslîhatê mekîne dikim. Teslîhatê mekîne am û şehada min ji Helebê ye. Maşallah. Yanî tu vî emrê hanê jî tîn kar dikî. Dereca ewla di muhafaza Hisica de ez im. Berê wala her bijî ji te re. He. Heta mehela te hî tu kar jî dikî. Mehela min wat Qeyseriyê de ye û elhemdulillah û Qeyserî jî ya min e. Ya bo çend zarokê te hene? Elhemdulillah sê ne. Sê xwe Teala wan şev bêr. Sê kur in û heşt keç in. Heşt keçik in. Maşallah ya zehebin yani. 50 nefsê min teqrîben Ewropa ye. Maşallah ya bu. Xwedê Teala wan şer bihêle. Sağ Belê ya bu em jî televîzyona Rojava ne. Mêrê ser çava. Navê bernamecê me bersifa rast. Wela me te dît me got seke bên cem te jî em sohbetê jî ter bikin. Yani em jî hêza xwe ê wek we digirin. Em hêza xwe Ji we digirin bi rastî. Me dî wilo wejê te bikenê jî me got em ê bên cem te jî. Kerem kir ser çava. Pirs û xelat me rê got te bersiva rast da em ê xelatê bidin te. Belê kerem kir. Belê. Vay ev pirsê me ne tu yekê bikişîne. Belê. Yekê bikişîn. Hema heme vêya nebikişîn. Belê. Wala ya bo veya bereka hineka pirsî wan jî bersiv neda wan te cewab pelkişand. Gotinê pêşiyan e. Ha ya çiyê em salê berê çiyê bav û kala ez bawer tê pê derxijî. Deka bêje inşallah. Min e dibêje vê heftê me çi hazikî dibêje dema genim zer dibe berdewamiya wê çi ye? Berdewamiya wê tê dasa xwe tûşkê tê qeynaxa çêkê tê xwe cihezkê ji bo xatê ku tu gihatê peleykê. Tê biçinê. Berê dibêjî das bi çi yanî? Das bi kevir çêdikin. Kevir hestaya navî. Navî kevir hesta bû. Erê ya bo gotinê me pêşa min dibêjî dema genim zer dibe tekmîla wê çi ye? Tekmîla wê tê dasa xwe tûşkê, cehizkê. Das bi. Tê dasê tûşkê bi kevirekî, kevir heye li çolê, dibêjine te kevir hesta. Çeq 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 tûş dikin, te fêm kir. Û xwe cehiz dikin, qeynaxa çêdikin û tişta çêdikin, te fêm kir. Ji bo xatê ku herine paleyiyê bikine gurz deyn newê de û pîrekê çê ra jî deyn ser milê xwe ê nêxê di girîşê de. Beriya bo ji xwe rast yanî ev wata wê tê ve ya bes berdewamiya wê heyî dibêjî das bi qedir. Çê das bi qedir wala Na wala ya me ji ber ji ber yanî ji ber te wataya wê got yani te manayê got em ê ji ser bêjin. Me dibêjî dema ku genim zer dibe das bi qedir dibe. Erê. Erê. Taban. Tu jî ji bo vê tu dibêjî. Ji xwe rast e das bi qedir dibe. Wê ya te nebe tê çêya cîranê xwe ê nipê şixulê xwe kê. Erê. Ha. Ji xwe gotina min ya Pêşiya vê hefteyê ev bû jî. Her bijî ji te re. Wê sax bê Rebî. Yanî me ji te got bes te jî yanî te wataya wê ji me got. Ey wala ev a zêdetir cem min nîne yanî. Na na her bijî ji te re. Wê sax bê. Piştî piştî dasê çi ya? Piştî dasê Deka vê çi deka tu jî wê bêje. Deka tu vê çi bêje. Ez ê bêjme te. Piştî dasê tê tê çinê. Piştî te çinî tê deynê wê dê pîrekê ê dên semilê xwe kê girîşa. Piştî girîşa Wê dewarê ênin û şixire ênin rajnê de bine bênderê. Ku birine bênderê wê circera xwe hazir kin, teverzîne wê ne ta tûj kin û dewarê xine ber de û girr û girr gerên kine genim. Li wê dê piştre nûka heta bawerê nûka wê ji xwe re dêrin bi de bi de bi melhêbê dar. Maşallah bu ev çay gişkî tişkî de kê zanî. Ez min dîtiya. Belê wala her bijî şemsem xelata te jî bidin te. Kerem bike ev jî xelata te yê. Oy saeta Wala ya bo destê me şe nabe. Oy sax be. Ah. Kerem kil wer rû çakî jî Wala bixwe sax be. ji xwe re ji xwe re tişta naşiwekim heqê wana geleke jî û hê neşixuliye fatorayê tê de emrê ne 75 sal e. Wala berê wala rast e. 75 Em ê sal em ê emrê rokê em ê dî bên cem te. Awa ha dikane. Ah, Berê em ê ji xwe em ê bên Awa ha cem te. dikane were gelek gelek muqabilê dîsem çêbûne ji bo sinaetê min ka were Berê ka em ê biyabor harin muqabil ka meş. Li cem min Meş meş li ya bo cem meş. min entîke hene. Ka meş min ber bê mehelê. Ev jî mehela Yaboyê ye, em ê derbas bin. Yabo me bi zorê anîn, çawa ke em ê jî bi Yabor derbas bin. Ev mehela te ya eşkengî de ye? Mehela min ev mehela min zû de ye. Tu dikarî bêjî ji heşteyî ve ye. Heştê de ye, maşallah baş e te giştê ne. Ewel dikan girkê lê gêdim çêkiye ser cada am. Ewel dikan. Wallah tarîxa wê ye. Girkê lê gê kamil ewel dikan min çêkiriye. Ez hatim gund bû ha. Wallah gund bû. Heftê sisiya de xalê te taksî Şamê aniye ne şehade û ne hewî. û hesab cem te vêce. Xwedên heme kîne cem hene emrê 75 sala hê fatora tê dem neşolandiye. Ji ber çi miştê entîka. Erê wallah. Erê wallah. Karûnin im Na wallah ji xwe me mehela te jî dît. Ne dibe careke dî werî ku kehrebe hebe. Erê erê. Tişt na naştekim. Şixala tenî dawî gotina tenî dawî çi ye? Eh? Gotina tenî dawî dawî Xwedê min divê Xwedê min divê min divê ku ku birayê me timam em bira bin rihek û canek bin besa heta kengî besa heta kengî Xwedê em di hizbê de bûn kêş dihat nevêda me me newêrî bû ji muxtêr me newêrî bû em em bizanibin ku em bizanibin em hizbî ne. Vî qasî me ezab dît û me dît me dît me dît elhemdulillah va xortê me gihan wallah xortê me li ber xwe dan û em qurbana va şehîda bin şehîdê me bûn hemû yan kurê min e yan birayê min e yan kurê biraziyê min e yan kurê cîranê min e hemû yek xwe ne yek dest e û yek rih e. Cimîenê Kurdistanê em em dixwazin cimîenê Kurdistanê ku yek li ku dê bê li Efrîqya jî bê zanibê ku heqî hate wicûdê. Em vê dixwazin. Erê wallah. Saet xweş em kêfxweş bûn dîtina te ya bo. Saet xweş. Xwedê te amin. Carkê dî jî ez te şeref bim werne cem min em ji xwe rûn xweşik biştalin. Tamam ya bo. Kêfxweş bûn dîtina te. Xatê te saet xweş. Ser çavê. Wat müşter ya bu? Merhaba şer, merhaba. Çaway. Merhaba şer. Sağ ol. Mecab gülü bergete kirim ke xoş bûn. Wait sağ ol ya bu eşke xoş bû tata ya bu. Çaway tu baş Berge Kurdîne başin saxbê ser çavê min hemûn baş bûn ser çavê min. Sağ ol. Wala curu berge Kurdîne wala. Arê wala min gelekî kêf xweş bûn me dîtin wilo. Wala ya bu ev çanda me ye. Rast a. Rast a. Ka çaway siheta te çaway. Saxbê baş hemûn baş bûn ser çavê min. Ya bu kam te nas navê te bixêr? Navê me Ehmed Ebû Cîhad. Ser çavê ya bu ji xwe min bilo derbas bû wala me dît rûniştî bû. Me bise kamê berê xwe bidin te. Tu bixwaz rûnê xwe birê hîna. Me got kamê berê xwe bidin te em te nas bikin tu çi karî vê dekê dikin. Xwe min vê dikanê de na. Em ixtiyar bûne ma min nika çi kar e bikin em jî tên vê de kurik dikanê de ew jî tên vê de onsa xwe tînin. Berê wala ya bu tu tu ev mehela te yê çend sal tu vî karî anê dikin? Çend sal wala ev seh sal çêbûye. Sê sal. Emrekî dirêj be. Ya bo ka jiyana we çawa derbas bi roja te tu roja xwe çawa derbas kir? Baş e. Baş e. Em jî tên vê de carna civat em ji xwe re onsa xwe tînin û carna milet tê tişta dikirê. Hem wersa xwe jî tînin û hem karê xwe jî dikin, xwe pê xwe dî dikin, jiyana xwe pê derbas dikin. Belê, Xwedê Teala emrê we dirêj bike û hewza we bike. Em jî televîzyona Rojava ne, navê bernamcê me Bersiva Rast e. Pirs û xelat me re ye. Tîmê we be. Wey sax be ya bo sax Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Şova em ê pirsê xwe derxînin, gote rast da em ê xelatê din te. Ev pirsê me ne yekê bijî. Berê ka bidin. Ya bo pirsa te dibêje berferehiya KCK çi ye? Yani te dî kecekê îxtîsarê tê navê nî. Erê ew xwe sê tîpin K C K. Ev ya te vêya bîsî. A em bîstiya K koma cêm civakên K Kurdistanî. Koma civakên Kurdistanî. Ya bo tu wêya tu nas kir. Agahê te ser hene. Kat kaş me hekî bêja wêya a çi ye? Ewaya na berê. Got koma civakên Kurdistan. Kurdistanê erê koma civakên Kurdistanê. Berê ew xwe rast a. Her bijî ji te re tu bi ser ket ew rast e. Xelatek me re bihîme xelata te jî bidin te. Kerem bik. Berê ji bo ev dewletên ev ê go go ji Kurda tirsên û ê go timî êrîşî Kurda dikin û ê timî go go hemberî Kurda yanî go disekinin tu ji bo wan a çi dixwaz bêjin? Xwedê ev dewletê go ji Kurda tirsên niha min li herêmê me zênin yanî ti milet di herêmê de weka miletê Kurd baş tune ya. Ew heqd, ew kîn li hember ti miletê dîtir nîne. Miletê Kurd timî dixwazî bi miletê hevîrdorê xwe re were wek hevî jiyan bike bê ferq û cudahî. Ev dewletê mezin, ev dewletê împeryalî, ev dewletê rasmalî wana naxwazin îstiqrar di mintiqê de çêbin, naxwazin ev miletê nê tev de bibin ya ku bi hevdû re jiyan bikin. Timî dixwazin kuştin û lihevxistin û fewda hebe ji wê xatirê nebin hêzeke mezin. Dixwazin hemû miletê mintiqê hemû hêza wan a qels bibe. Ji wê xatirê karibin siyasetê xwe li ser van mileta bimeşînin. Şoy tu jî rast dibêje. Berê her bijî ji te re tu xelat me re bihîş xwe wa me xelata te jî da te tu bi ser ket. Em kêfxweş bûn dîtina te ya bo. Ca em ê xatir ji te bixwazin. Ha. Xatê te. Saet xweş em kêfxweş bûn dîtina te ya bo. Saet xweş. Merhaba ji te tu çawa yî? Saxbê ser serê min dê bavê te saxbê baş bin baş. Wey ser serê min tu sax bi. Kam te nas kir navê te bi xêr? Navê min Siyamed e. Ez ji bajarê Gelegê me ser çavê min saxbê. Wey ser çava. Siyamed tu çi karî dikî? Kar û xebatê te çi yî? Xwedê karê min haliyen ez mehelê jilam û mehelê sala bilyardoyê cim min. Mehelê cila jî tu difiroşî hûn sala bilyardo wan jî tê berê. Ev kar heye te ji xwe çawa dîtî? Xwedê baş e karkî baş e û elhemdulillah rizq ji pey heye û teban weke gotî di wed'ên ha de piçikî şixul sekiniye ma destpêka demê pêş de înşallah wê şixul çêbibe û herekê çêbibên pê. Ez xwe te jî behsa rewşan ha jî te kir. Ji xwe va em pêvajoyekê derbas bin ev êrîşê ku ser me de tê ser hemberê Kurda de ser welatê me tê. Tu ji bo vê ya tu çi dixwazî bêjî erkê te wek ciwankî çi ye? Xwedê erkê min ez dixwazim bi keramet bieyşim. Ez dixwazim yanî heqekî min hebe ez tê de bieyşim û ez vî heqê xwe de bistînim hew. Yanî ez heqê xwe dixwazim ez jî. Wek wê ku bigê mavê xwe jî divê tekoşînê bike. Belê rast e. Divê berxwedaniyê bike. Belê. Tu wek ciwanekî yanî çi erk tê ser te ji bo vê tiştê hanê de yanî tu çawa parsina taxa xwe bike, bajarê xwe bike, axa xwe bike? Belê. Tiştê ji me tê xwestin em em amade ne ji bo wê ne yanî. Çi kar bê, çi leşkerî bê, kemedenî bê em hazir in ji bo wê ne. Erê her bijî ji te re. Serkeftin bijî. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re yê. Ji xwe me pirsê xwe kirin pirsek tenê maye ew jî nesîbê te yê. Em ê wê pirsê ji te bikin. Te rast da em ê xelatê bidin. Temam mişkenî de elf selam. Pirsa me ji xwe gelek pirsa em hazir dikin, ew pirsê xwe bi destê xwe dikişînin. Ji ber pirsa dawî mayê mişter kişandiye. Pirsa me dibêje YPJ di kijan salê de hatiye damezrandin? YPJ. Pirsa te ev e, dibêje YPJ kijan salê de hatiye damezrandin? Ew xwe îhtîmalat jî me re in. Biz bêz îhtîmalatê xwe ji te re bêjim ka min em milat dizanî ya na. Tamam, ka îhtîmalatê xwe bêje. Çarê Nîsanê 2013, Nozdeh Tîrmehê 2012, Çarê Azarê 2013. Çarê Nîsanê 2013. Dibêje YPJ kijan salê de hatiye damezrandin, bersiva te dayî çi ye? Çarê Nîsanê 2013. Dibêje çarê Nîsanê 2013, bersiva te dawî ye? Bersiva dawî ye. Naguhere. Wala her bijî ji te re. Tu jî bi ser ket xwe ew jî çayê Nîsanê 2013 de hatî damezrandin. Kerem bike ev xelata te yê. Sax be em jî kêfxweş bûn dîta te. Gotina te nî dawî çi ye? Gotina min nî dawî ye ez dixwarim istiqrar çêbibe di bajar de û em heyat ke wek heqê xwe mafê me hebe em bistînin wew ev saeta we xweş. Saeta te jî xweş. Saet xweş. Kêfxweş bûm. Saet xweş. Fatê. Berê temaşevanê me vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe pêşkêş kirin û me xelatê xwe jî bela kirin. Hûn me sohbetê xwe jî bi xelkên Girkêlekê re me kir. Me re bin heta hefteyek din bimînin bi xêr û xweşiyê din.